برپرسên rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê ji nêzîka hefteyekê ve tekeziyê li ser destpêşxeriya xwe ya diyaloga li gel hikûmeta Sûriyê dikin û dûpat dikin ku takereya çareseriyê ji bo krîza Sûriyê diyaloga Sûrî-Sûrî ye. Cîgirê hevserokayetiya Encûmena Cîbcîkara Rêveberiya Xweser Hemdan el Abid daxwazê ji komkara Erebî dike ku divê derbarê de xwedî roleke kara û aktiv be. Em di Rêveberiya Xweser de çavarîne ku ev diyalog Sûrî-Sûrî be. Li gorî destpêşxeriya ku Rêveberiya Xweser ragihandiye ji bo diyalogê li gel hêzên demokrat û hikûmeta Sûriyê. Daçareyeke Sûrî hebe. Piştgîr be ji biryara 2254 re. Her wiha pêwîst e komkara Erebî bê roleke aktiv rabe ji bo çareya krîza Sûriyê li gorî vê destpêşxeriyê û li gorî biryara 2254. Nepêkane krîza Sûriyê di encama li hevhatinên di navbera dewletan bê çareserkirin. Lêbelê ew pirseke navxweyî ye, ne pirseke derekî ye. Cîgirê hevserokayetiya Encûmena Cîbcîkara Rêveberiya Xweser Yasir Slêman jî tekeziyê li ser wêyekê dike ku çareya niştimanî take bijarde ye li pêş hemû aliyên Sûrî. Çareya niştimanî bijarde ye. Çi civînên ku dibin jî eger projeyên niştimanî dûr bixin, êdî wê civînên neserkeftî bin. Em li wê destpêşxeriyê dinêrin ku Rêveberiya Xweser pêşkêş û pêşenyar kiriye ku ew nexşereyeke ji bo çareseriyê ye. Ew destpêşxeriyeke niştimanî ye. Hêjayê serrastkirin û pêşxistinê ye. Bi awayekî got berjewendiya gelê Sûriyê û pêkhateyên wê garantî bike. Ji bo nehiştina krîzê û vegera koçberkiriyan û nû avakirina Sûriyê. مبادرة الإدارة الذاتية لحل الأزمة السورية. إن الأزمة السياسية التي أعقبت Roja sêşemê 18 Nîsana 2023 Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê destpêşxeriyek ragihand û tê de daxwaz kir ku hikûmeta Sûriyê û aliyên din ên wî welatî dest bi proseya diyalogê bikin. Ji ber ku bi gotina wan tenê bi diyalogê çare ji krîza wî welatî re tê dîtin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.